وڵاتین ئێزدیە لە شنگالێ ئیرۆ دەست بە پیرۆزباهیان جەژنە باتەمزیەکردن. ئەف جەژن وێ هەتا ڕۆژە یەکشەمێ دەوام بکە. جەژنە باتەمزیە ژالیە هەموو ئێزدیان و نایە پیرۆزکردن. تەواهیە ئێزدیان تۆرێ و لە شنگالێژی جەژنێک تایبەتە عاشیرا چێلکایە. جەژن ji bo tawsîmelek be jî cejna Pîrê Arî jê re tê gotin. Pîrê Arî wekû temsîlê tawsîmelek tê te zanîn ku di êzîdiyetiyê de serokê milyaketa ye. Loma cejna Pîrê Arî batîsmî ji bo heft milyaketên Xwedê heft roja dewam dike. Roja paqijiyê cilşo. Roja duşemê, sêşem û çarşemê jî rojî tên girtin. Li roja dawî an ku roja çarşemê rojê heta nîvro ye. Piştî nîvrojê pîrozbahiyên cejnê dest pê dike. Roja çarşemê piştî nîvrojê serbir yanî her malbatek sewalek serjê dike. Di heman demê de her malbatek serbirek taybet ji bo pariyan serjê dike. Di serbirê de heft hestî tên veqetandin û ji van re dibêjin parî. Li gorî baweriyê dema serbir tê serjêkirin pêwîst e ev heft hestî neyên şikandin û heta roja şevberatê ew şeva ku tu kes ranaze tê parastin û jê nayê xwarin. Paşê nanekî taybet bi navê sewik tê çêkirin. Sewik bi hevêrtirçê ji mala pîrê çêlka tê çêkirin. Her malbatek diçe mala pîr û hevêrtir tîne. Li ser sewikan jî 12 nexşin ku temsîla 12 mehên salê ne tên çêkirin. Merasîmê hefteyekê. Roja pênşemê malbat pêşwaziya mêvanan dike. Her mêvanek divê ji goşt û sewikên malê bixwe. Heman rojê piştî nîvro jî malbat xewre tîne malê. Xewre ji kêkek taybet ji bo cejna batêmziyê ye. Xewre ji aliyê micêwirî eşîra çêlka ve tê te amadekirin û ji ard, ceh, kuncî û hêkên mirîşka tê çêkirin. Ew tişta herî pîroz e di vê cejnê de ye û jê re xewrê Pîrê Arî tê gotin. Dema xewre anî nava malê, fetî li ser cihê xewre tê pêxistin. Malbat û her mêvanê xewre ziyaret dike. Her kese xêr en ku pere datîne ser masaya ku xewre li ser e. Lê pere danîn fers nîne. Êvara Eyniyê şeva pênşemê di quluba Eyniyê xelek ranaze ev jî şêvberat e. Roja Eynê malbat radizin û mêvan naçin malan. Roja şemiyê dîsa malbat pêşwaziya mêvanan dikin. Roja dawiya cejnê roja yekşemê. Di berbanga sibê de beriya ku roj hilê malbata şteya şêşims amade dikin ku ji ser û piyên serbirê pêk tê û li malên derdora xwe belav dikin. Roja yekşemê piştî ta şteya şêşims hate belavkirin. Malbat dezî amade dike. Dezî ji pembo pir zirav tê te çêkirin. Tayek sor û tayek spî li hev tê hunandin. Piştî dezî hate belavkirin bi vî awê cejna batêmziyê end ku cejna Pîrê Arî bi dawî dibe.